نونر تایبەتی ئەمریکا بۆ سووریا جیمس جافری دی ڕونشتنێکی کۆنگرێسیدا پرسên ئەندامên سەناتۆی ئەمریکی لەسەر وەکشاندنە هێزên ئەمریکی û bi tenêhiştina Kurdan bersivand. Senatörên Amerîkî hem ji Partiya Komarî hem ji Partiya Demokrat di vê rûniştinê de amade bûn. Bi pirsên gelekî dijwar jê Jeffreyê pirsiyan. Operasyona leşkeriya Tirkiye, rekeftina Putin û Erdogan mijarên sereke bû. Senatörê Komarî Mitt Romney di rûniştinê de ser biryara vekşandina hêzên Amerîkî sekînî û got dema Serok Trump û Erdogan li ser telefonê de axifin. Gelo Jeffrey li vir amade bû û gelo Trump wê ji bo vekşandina hêzên Amerîkî agahdar kir yan na. Ez ne nav axaftina li ser telefûnê bûm. Lê min bi berfirehî li ser vekişandina hêzên Amerîka agahdar kirin. Şixwe plana vekişandinê ji sala 2018 bû. Di rojeva hikûmeta Amerîka de bû. Lêhayê min ji vê planê tune bû. Di operasyona leşkeriya Sûriyeyê bi jimarekî sivil hatine kuştin û bi hezaran mirov jî penaber bûye. Li ser vê rewşê Senatör Romney got gelo Jeffrey hejmara kuştina Kurdan dizane ji demên ku Amerîka hêzên xwe ji Sûriye vekişand. Bi rastî devera got em behsa wê dikin ya got Tirkiye derbas bûye. Bi piranî cihê Ereban e. Di nav Hesedê û YPG de jî hem Ereb hem Kurd jî hene. Nêzîkî 100 kesî jî di wê herêmê de hatiye kuştin heta roja agir bestiyê. Di rûniştinê de senatoran li ser îdayên tavanên şer jî sekînin û ji Jeffrey pirsiyan gelo wê Tirkiye li ser wan îdayan bê tawanbarkirin yan na. Em dikarin bêjin opozisyona Sûrî ve piştevaniya Tirkiye herî kêm yek car tawanên şer bi kar anîne. Me ji Tirkiye agahî xwestin di derbarî vê kiryarê de. Mijarekî din ya wê rûniştinê li ser rewşa girtiyên milîtayên Daişê bû yên ku di destê Hesedê ne, Jeffrey piştrast kir ku hindek ji çekdarên Daişê reviyan e. Hejmara girtiyên Daişê got ji zindanê reviyan e pir kêm e. Yani ez dikarim bêjim bi dehan e. Lê li ser wê gelekî propaganda tên kirin hem ji aliyê Tirkiye ve hem ji aliyê din ve jî. Lê ez dikarim wiha bêjim di derbarî rewşa girtiyên Daişê de metirsiyek heye. Ew dikarin birevin. Em behsa 100,000 girtiyên Daişê dikin. Di rûniştina roja sêşembê de senatörên Amerîkî li Washington nerazibûna xwe anîn ziman li ser tenêhiştina Kurdan de û gotin em ê çawa di pêşerojê de hevalbendên nû peyda bikin. Şarêzara bawer dikin vekişandina hêzên Amerîka ji Sûriye rola Rusya û Îranê di pêşeroja Sûriye û rojhilata navînên de vê qayîm bike.